Di du nameyan de ji bo Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî û Serokê Encûmena Ewlekariya Navdewletî re Wîzareta Derve ya rejîma Esed got ku ew daxwaz ji hikûmeta Tirkiyê dikin ku kiryarên xwe li dijî serweriya Sûriyê û selametiya xaka wê rawestînin. Wîzareta Derve ya rejîmê di wan her du nameyên xwe de bi belge li ser wan binpêkirinên ji aliyê Tirkiyê ve rawestiye û got ku di meha berçileya borî de hêzeke Tirkiyê derbasî xaka Komara Erebiya Sûriyê bû li gundê Dêr Xisn an Godêrna Axê yê girêdayî bajarê Elmalikiyê weke ku bi nav dike an Godêrikê bû, her wiha navçeya Eborasên li gundewarê Serê Kaniyê û cihek li bakurê gundên Emane û Şêx Mensûr li navçeya Dirbêsiyê û karna avakirinê li wan deveran dest pê kirin. Her wiha hêzeke Tirkiyê li gel Amêrên corbicor derbasî zeviyên di navbera gundê Tel Diyab û Elkisra yê di navbera Serê Kaniyê û Dirbêsiyê de bûn. Her wiha hêzeke Tirkiyê li nêzik dezgeha Zadî li bajarê Serê Kaniyê dîwarekî sînorî ava kir. Di 22 berçileya borî de hêzeke Tirkiyê girê bi navê Til Efrît yê gundê Qelqîliye û Bistan weke ku bi nav dike an gu Sermisaxê yê girêdayî bajarê Dêrikê desteser kir û derdora 105 leşkerên xwe li wî girî bicih kirin û got ku piştî xwenîşandana xelkê wê deverê artêşa Tirkiyê vekişiya û dibe ku Amêreke çavdêriyê li wê deverê bicih kiribe. Di 23 heman mehê de hêzeke Tirkiyê derbasî gundê Esediyê yê navçeya Dirbêsiyê bû li gel tîmeke endezyariyê. Di 24 heman mehê de hêzeke Tirkiyê derbasî gundê Letîfiyê yê gundewarê bajarê Qamişloyê bû. Di 27 heman mehê de hêzeke Dinya Tirkiyê derbasî gundê Telcihan yê navçeya Tirbespiyê bû û dest bi avakirina dîwarekî sînorî kir. Di sihê heman mehê de hêzeke Tirkiyê li gel tîmeke endezyariyê derbasî gundê Endîwerê yê girêdayî bajarê Dêrikê bû û dest bi karên kolandinê kir li nêzik pira Bafidê. Di wan her du nameyan de Wîzareta Derve ya rejîmê got ku wan mafê bersivdanê heye derbarê van kiryarên Tirkiyê de. Her wiha mafê daxwaza qerebokirina ziyanên ku peyda bûne di encama wan binpêkirinan de. Di wan nameyan de her wiha Wîzareta Derve basa hin binpêkirinên din li gundewarên parêzgeha Idlibê ya bakurê Sûriyê kir û piştgiriyên leşkerî ji bo hin grûpên terorî çekdar li Sûriyê ji aliyê Tirkiyê vekir. Dê dawiya wan nameyan de Wîzareta Derve ya rejîma Sûriyê daxwaz ji Tirkiyê kir ku wan binpêkirinên xwe li dijî serweriya Komara Erebiya Sûrî rawestîne. Her wiha daxwaz ji Encûmena Ewlekariya Navdewletî kir ku bi erkên xwe re be û sînorekî ji wan kiryarên Tirkiyê re deyne ta ku aramî û aştiya navdewletî were parastin û ew her du name bibin belgeyeke fermî ji belgeyên Encûmena Ewlekariya Navdewletî. Hozan Dêrşewî, Ark.